Ji bajarê Til Temir a Rojavayê Kurdistanê ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja. Bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Em ê di vê xeleka xwe de balê bikişînin li ser bi taybet Parlamentoya Sûriyê ango Meclisa Gel a ku hatiye avakirin di vê demê dawî de. Ev parlamento bi taybet çiqas dikare xizmetî gel bike û nûnertiya hemû pêkhateyên Sûriyê bike, her wekî din jî ji aliyê kê ve hat eyarkirin. Bi hilbijartina kê ev parlamento hat avakirin, her wekî din jî taybet çar kursiyên ku ji bo Kurdan hatine veqetandin çiqas dikarin bi rastî jî nûnertiya Kurda bikin û mafên wan biparêzin, em ê di vê xeleka xwe de nas bikin. Ji bo ku em nêrînên jinan jî bigirin, wekî ku me gotî îro em li bajarê Til Temirê ne. Kerem bikin em ê bi hev re kolan bi kolan bigerin û bi taybet li daxwaz û nêrînên jinan guhdar bikin. Merhaba. Sehla serçava, sehla serçava. Çawa ye? Baş biraz sabe. Navê te bixêr? Dira Hesen Misto. Ji Til Temrê ye? Eh. Hûn li vê kolanê dijîn? Eh. Îro em derbasî taxa we bûne. Em dixwazin niha hinek nêrînan bigirin, daxwaza guhdar bikin. Taybet wekî jinên Til Temrê. Îro Parlamentoya Sûrî piştî ku hat avakirin. Ev parlamento ango Meclisa Gel a Sûrî niha hûn ji vê yekê razî ne ev meclis çi kar ji bo gel dike? Tiştek ji bo gel kiriye heya ana hûn jê razî ne rêbazê ku ev parlamento hatiye avakirin hûn çawa dibînin? Bi rastî ew destpêkê em bi xêrhatina we dikin. Na bi rastî em ne razî ne. Yanî tişkî me tê tune ye. Yanî ka çi heqê me yanî me şehîda danî me me ked danî me alîkarî bi her tiştî kir yanî te'b û sab me gelek dîti û zehmetî gelek me zor dîti li vî bajarî. Tiştek nedan me na. Tiştek nedan me. Ka çi dan me? Yanî komresa dibê kiştik ji xwe birin. Yani ti heqê Kurda nedan. Û ti çîka Kurda nedan. Ti wek mirsa dibêjî tiştek nekirin. Tenê çar kursî dan Kurdan. Ew çar kursî jî hûn jê razî ne gelo ev dikarin nûnertiya we we temsîl bikin wekî gelê Kurd mafê we biparêzin. Dikarin ewana? Na na ma çar kursî çî ma? Hema ew çar kursiyane bera ji wan re be. Bê çi bikin çar kursiya? Yani heqê wan eslen zaten heqê wan Sûrî kişî tune ye. Eslen bê rastî eslen Sûrî kiş lazim ji Kurda re be. Get bê rastî ha. Gerek ji pêkhateya wê re be. Pêkhateyên. Yani kursiyek wan tune ye. Ez kursiya a rast û a heq ji Kurda re ye yani. Ka çi kirin çi keda wan çi çi ji millet kirin yani. Ma yanî çi kirin ji milet? Ji ezabê pêv û çî çi dan milet? Tiştek nedan milet yanî. Niha ev kesên ku li ser çar kursiya jî hatine erekdarkirin bi rastî bi awayekî ku qet nayê qebûlkirin ne nêrîna gel ne dengê gel. Na na. Çima hûn pê nerazî ne? Em van çar kursiyane çi bikin ji me re yanî? Em çi bikin ji wan? Yanî ev te'badî û ev saba û ev keda û ev şehîdanê bi hezara me da yanî ji bo çar kursiya. Em ev kursiya bira ji wan re be ev kursiya ne. Û em ser çîka xwe nin, doza xwe nin û em wek mesela dibê em ser xebata xwe û wek me berxwedaniya xwe nin û em ser a xwe nin û em qebûl nakin. Were dewle dengê em her dewleta kişî yanî. Di destûrê de ne mafê Kurda heye, ne mafê Elewiya heye, ne mafê Durziya heye. Tenê dibêjin yek ol, yek em bêjin ziman, yek milet, miletê Ereb tenê. Evaya nayê qebûlkirin helbet. Na ne rast ne rast yanî viya em wek mirsa dibê şer ji ku hatî ji mer em zaten qebûl nakin wî yanî em yanî ew jî kîş cebhetin nesrayî wek mirsala dibêjê mutawin bi tirka re yî ev ya kî yî sasî kî yî eslî kî yî ji kîşa mafî hatî ji kîja welatî hatî kes nizan pirça guhê bavî ji ku yî yanî meselen êm em zaten em wî qebûl nakin yanî heya bi kêrî erebê xwe nayê hela her bine reqa û ê min bi ciwan kiş tu dibîn muzaherat ev çi yanî. Zulm li ereba dikin hela deş kurda ber ew zaten nikare tişkî bikin jî û însanê wilo. Tu dibêjî ev dewlet nikare Sûrî bi rê ve bibe? Na nikare nikare ebeden. Yanî ti sasî tune ye. Yanî ji ku hatî yanî. Yanî bi kêrî erebê xwe nayê ji bo bi kêrî me bê yanî. Ev çi kur ev kursiyana jî bera jêr e bi her çaran e. Em naxwazin û em nerazîn bi van kursiyana. Erê wey em nerazîn. Daxwaza we çi ye li beramberî me? Daxwaza me heqê kurda bilekmel bide û heya heqê ereba bide û heya heqê elewiya bide. Kiş bela wek tevhevî bi yanî. Ferq bêna ve ya neyne û ve ya nîne. Kiş bela wek hevî be. Kiş bera rast be yanî. Wek ça kursiyê wan hebe kursiyê me jî hebe. Nefs miqdar bera hebe. Ne meselen di do ji viya yek ji viyar. Meselen deh ji viyar deh ji viyar û bera kiş wek hevî bê me ci me. Leno Sûrî ne a wan tenê ye. Sûrî a me ye. Me muqawemak xurt giran îsal 15 salê me muqawemak xurt di Sûrî dikin. Yanî wek ça heqê wan tê de ye heqê me jî tê de ye. Erê wey ev veya doza me ev e. Belê rast. Belê gelek spas ji bo nerîna te û nirxandinê ku te ji me re kirine. Em spas dikin û hêvîdar in ku bi rastî jî hemû pêkhate di Sûriyê de mafê xwe bistînin û mafê wan bi rastî jî di destûrê de bê nivîsandin. Em spas dikin. Sax be. Ehle û sehle ser çavan. Merheba tu çawa ye? Ser çava lo sele. Navê te bi xêr? Xedîce Asim Brahîm ji bajarê Til Temir. Belê ser her du çava. Em dixwazin nerîna te jî bigirin. Niha parlamentoya Sûrî piştî ku hat avakirin tenê çar kursî ji bo Kurdan hat dayîn û ew çar kursiyê ku hatine dayîn jî ji bo hindek kesên ku ji bo berjewendiya xwe şexsî çûn ser wê kursiyê hatin tayînkirin. Hûn ji bo vê parlamentoyê çi dibêjin? Gelo ev bi dilê we ye ev parlamento bi vê rêbazî bê ku dengê gel be hat çêkirin, bê ku nêrîna gel tê de hebe, bê ku kesek derkeve bi rastî jî vîna gel temsîl bike gelê Kurd hate çêkirin. Hûn vê qebûl dikin? Nêrîna we çi ye? Di destpêkê em xêrhatina we dikin. Em jî wek gelê wek jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî em ne vê meclisa ew meclisa gel a ge nihatî avakirin li enu ti mesleha mukewînata tê tineyî, ti hurriyet tê tineyî, ti îrada kesî tê tineyî gorî xwe eyar kirine. Yanî îro wexta em dibên meclisa gelê dibê nerîna her kesî tê de hebe. Biborînin yanî ev tişt me nedî. Me ti îrada îrada ku demokratî me tê nedîtî. Yanî dewleta nih a ge ana hatiyê yanî em wek bînin meselen menasibê gel cem wan meselen di aliyê eskerî di aliyê siyasî gorî xwe eyar kirin. Yanî ana em wek Bakur û Rojhilatî Sûrî berxwedaniyek li vir hat kirin. Yanî gorî wê jî îtîfaqiyat hatin kirin, şer hat sekinandin ser esasê ge mafek van mukewînatanê ge em li vir jiyan dikin ew jî mafek wan di vê meclisa gel de hebe. Bes heya ana me ti tişkî wilo demokratî di vê meclisa hanê me nedîtiyê. Me jî şer kir. Me jî şehîd danî. Me jî berxwedanî kir yanî ji 2011 û 12 heya ana berxwedaniyek herî mezin li vê deka hat kirin. Em jî dixwazin wek gelê Kurd yanî em dibînin li her li her derê mafê mukewînata tê de heye bes ême em dibînin ne dewleta berê ne reîsê berê û ne ê ana. Me tişkî wilo nedîtiye. Yanî em dixwazin mafekî me jî hebe, heqekî me hebe wek me wek mukewînê wekî dinê jî. Yanî îro em dibînin dewleta a demkî ti biryarê ji ber xwe dide. Ti ew xitwak îcabî wek ge em didin ew nadin. Ji ber xwe ji serê xwe tişt nadike. Bikûn ev tiştana jî dewletnî navnetewî jî destê wan di van tiştana de heye. Yanî dewletê navnetewî dibê dextek li dewleta demkî bike, ge mafekî kurd hebe, ge mafekî ereb hebe, ermenî, siryanî. Yanî îro em bînin ser bajarê Til Temir ew Bakur û Rojhilatî Sûrî bi giştî ne mukewinek tenê yî. Em kurd in, ereb in, aşûr in, siryan in, çerkes in, her kes li vê de jiyan dike. Yanî dibê mafekî hebe, ge heqekî bide van mukewinatana jî. Yanî em daxwaza me jî wek gel wek ji jinê Bakurê Rojhilatê Sûrî ge meclis şe'b çêbibe meclisekî demokratî be. Yanî îrada milet giş tê de hebe. Meclisa Demokratî te got îrada gel tê de hebe. Ev çawa pêk tê? Ji ber ku îro eger qaşo gotin me meclisek demokratî çêkiriye, me meclisek bi dengê gel çêkirî îrada gel temsîl bike, lê tenê çûn bi riya çend kesan hilbijartinên xwe çêkirin û bi vî rengî qedandin, kes eyar kirin. Hilbijartina demokratîk çi ye li gor nêrîna we? Hilbijartina demokratîk îro dibê hemû mikewînat wexta hilbijartin çêbibin ew jî heqê wan e mafê wan e hilbijartin yer derbas bin. Yanî em ê bînin gelek ehzab meselen çûn bi dewleta demkî rûniştin yanî ew ehzabana me namesilînin. Ew ehzabana ne li vir bûn wexta me şer kir wexta me şehîd danî. Yanî îro di hewqa sale me şehîd danî û hewqa sal me berxwedanî kir û me her tişt dî, me zor û zehmetî dî, me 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 koçberî dî. Yanî ew kesana nizanin çi bi mer çêbûyî heya herin bi navê me rûnên û çar kursî tenê ji mer derkevin. Gelo hewqa te'b û hewqa şehîd bi çar kursiya tenê çêdibi çênabe. Dibê meclisek şe'bî dîmoqratî çêbibe. Nerîn nerîn jî hebe û îro îro wek ez milet ez jî herim dengê xwe bidim însanî gi ez zanibim wê mafê min biparêze. Meclisa Demokratî eger çênebe li Sûriyê, eger bi vî rengî dewam bike ev meclisa ku Serokê HTŞ'ê Ehmed Şera Colanî hilbijartiye, eyar kiriye, wê rewşa gel çawa be? Niha de em dibînin rewş çi ye, dê demê pêş de çawa be? Yanî li ber çavayê û em her kes jî em televîzyona temaşe dikin û em dibînin yanî em di waqih de ne. Yanî em bivînin ana di menatqê rêveberiyê xweser de em dibînin emanek heye. Bes tu ji ji tebqa û reqa bûr de derê ti aman tune ye. Şer e, kuştin e, îxtîsab e. Em dibînin tevcîrat çêdibin. Yanî ez dibêjim ge demokratî tune be û îrada vî miletî di vê meclisa gel de tune be, ez bêm qey em ê her herin em ê bi xerabûnê herin. Herî dawî ez ê vê jî ji te bipirsim. Niha destûra Sûrî jî bi vî rengî hatiye çêkirin. Destûra Sûrî ji aliyê tenê kesekî Serokê HTŞ'ê Colanî ve hatiye nivîsandin. Ji xwe destûr jî bi vê rêbazî nayê çêkirin. Di ti dewletan de ev yek çênabe. Ev destûra ku hatî nivîsandin jî heya niha bi nivîskî di destûrê de mafê gelê Kurd parastin hîn jî nehatiye mîsogerkirin. Ji bo vê daxwazê we çi ye? Daxwazê me yanî em dibên îro Ehmed Şer reîsê Sûrî yê belê bes ew bin dexta dextekî heye. Yanî îro em dibînin Tirkî gelkî di menatiqê me de dixebite. Yanî îtîfaqiyat in. Yanî ew naxwazin meşrûê rêveberiya xweser ew ixuwet şiûb pêş keve. Leno mesalhê wan dihedidîne. Yanî em dibînin Tirkî ew qerarata dide û Ehmed Şera ew dinefizîne. Yanî daxwaza me jî ji dewlêna dewletê navnetewî ge dextekê li Tirkî bike ge destê xwe ji Sûrî bikişîne û menatiqê ge ana alem ji menatiqê xwe derketin koçber bûne milet vegerin malê xwe û ev dexta ge Tirkî îro li Ehmed Şer'e dike yanî îro dewletek îro tu reîsekî dewletekî dibê tu tu bi gelê xwe bihise tu gelê xwe fehm bike Ehmed Şer'e yanî ez ê vê ştegaliyê bikim Ehmed Şer'e Ne însanekî ge genaz bike me ça jiyan kirî. Yanî Ehmed Şer'e di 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 da bi di bi bi cêşa Daîş re bû, bi Cebhet Nesra re bû. Wî bi xwe kuştin çêkir wî destî wî jî di di xwîna Kurda jî de heye û di Ereba jî de heye û xwîna wî di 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 gelê Sûrî gişî de heye. Belê. Ji bona wê jî niha ji bo mîsogerkirina mafê Kurdan destûrî yan di aliyê destûrî de daxwaza we çi ye? Daxwaza me jî em jî dixwazin mafek me hebe, heqekî me hebe. Em jî îro ro em jî Kurd in. Yanî em jî însan in ge ge ji heqê me ye ge em em li ser vê erdê jiyan bikin. Em jî bi zimanê xwe bixwînin, bi çanda xwe be, bi bi seqafeta xwe be, bi her tiştî xwe be. Yanî em jî wek me wek Kurd in, wek wek Ereb in, wek Aşûr in, wek her kesî nî. Yanî em jî însan in. Em jî dixwazin mafekî me hebe û mafekî destûrî yen yanî qanûnî yen. Ne hew heber ala wereq be. Gelek spas ji bo te. Em spas dikin û hêvîdar im rastî em vê rojê bibînin ku hemû pêkhate li Sûriyê mafê xwe di aliyê destûrî de mîsoger bikin. Ser çavan, hûn jî bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Saeta we jî xweş be ser çavan. Merheba çawa ye? Serçava. Navê te bi xêr? Hedla Abdulwahab Yunus ji bajarê Tel Temir. Ser her du çava. Em ê nêrîna we jî bigirin niha ji bo parlamentoya gel a Sûriyê ku hatiye avakirin ji aliyê hikûmetê bi xwe ve hat çêkirin. Ne bi îradeya gel, ne bi dengê gel ev meclis hate avakirin. Ji bona wê bi giştî derbar vê parlamentoyê de nerîna we çi ye wekî jinên bajarê Til Temir? Bi rastî ev berlemane hat avakirin rastî ti rolayê ji alî gel tune. Ji ber ge berlemanek şikestî wek çawa ava kirin wê wilo here jî. Ji ber ge ne îrada şe'b tê hatî meslandin, ne îrada jinê tê hatî meslandin. Xwe bi xwe hevdû rêve birine, bi xwe bi xwe întîxabatê xwe çêkirine, çend eşxas anîn gorî xwe wan eşxasana eyar kirine. Em bêjin di riya vê berlemanê de ge ti şe'b ekmelî tine gel tine ber hev. Meselen qanûnek heye, meselen destûrek heye, meselen mikewînat. Meselen tu hatî dîsê bi zimanekî, bi rengekî tu bimîn ew nabe. Sewre ji 2011 belê ji ber ge ev tişt ge ge gel nexwest. Ema tu jî hatî ev hikûmeta demkî nefsa emeliya Nîzam Be'es kir û bêtir. Nîzam Be'es gorî xwe tişt eyar dikirin ew jî hatî nefsa emeliye gorî tişt eyar dike û dimeşe. Em ê beynin ser kursiyê ge îro di berleman de hatin hilbijartin. Em ê bêjin ji bo Kurda çar kursî. Hel min el meqûl çar kursî derbarê heqê Kurda dide. Em ê bêjin ENKSê îro hatine di van di vê berlemanê de dewsa xwe girtî. Ser ça esasê te dewsa xwe girtî? Te di şerê Rojava de ciyê xwe girt, te di şerê Rojava de te heqa şehîd û te heqa însan te perwerde kirî. Şehîdê me 20,000. Ev 20,000 şehîd gelo ev ENKSê wê me bimesirîn? Rast em gelê Rojava em xwe dimesilînin, em şehîdê xwe dimesilînin, em wek Rojava gelê wê bi Kurdê wê, bi Erebê, bi Siryanê wê em xwe dimesilînin. Ji ber ge îro ENKSê ana hatiye ser zimanê Kurd xwe kiriye di berleman de û kursî ji xwe girtî. Em wek Kurdê Rojava em dibêjin gorî qerara xwe me danî 40 jî têra me nake. Çawa te hatî ti ser çar kursiya tu mayî? Ji ber ge ana di va dewra hanê de ev dewra ge nih çê bûye ENKSê ew jî rola xwe wek rola Tirkî dilîze. Rastî em bêjin ew zilamê Tirkî ew zila gorî pêşniyarê hatî dir. Mesela em ê bêjin Hekîm Beşar di ser çi astê hatî ti bûye wezaret. Ser çi astê hatî em wek gelê Kurd te nexwazin. Qut gurover. Ji wan re çi dibêjin ji van kesana re? Em ji van kesana re dibêjin, em dibêjin wek Kurdê Rojava em we qebûl nakin. Heger hûn bi navê me biştexilin em wek çawa em rabûn 2011 li himber şoreşa ge destlidariyê em rabûn em ê li himber wan jî rabin. Ji ber ge em ne dûrî şoreşê ne şoreş hîn li dar e. Hîn xelas nebûye. Zaten em wek gel em elimîn. Em çi qasî di ber xwe bidin û heqê xwe û mafê xwe em ê bistînin. Yanî tu dibêjî ji ber ku ev kesana nûnertiya gelê Kurd nakin û ev ji bo berjewendiyên xwe yî şexsî tevdigerin ne ji bo ku mafê Kurda biparêzin ji ber wê tu vê gotinê dikî. Rastî ne mumesilê me yî Kurd in. Ne ji 2011 ne heya em bêjin 2026 em bêjin serê kaniyê çû çi rola wan bû. Efrîn em bêjin giş tev de miletê Kurd çi qasî di astengiyê derbas bûn. Ka Merokê daxwaniyek em bêjin ENKSê neda, zid hat meşandin. Me her wek Kurd me timî dî ENKSê piştgirt ji dijmin re bû. Gorî mesela em bêjin Tirk çilo wan dimeşîn gorî Tirkê tê meşandin, ne gorî gel hatin meşandin. Em ê bêjin çi di menatiqê me çêbû ew jî sereke tê de bû. Niha te qala bi giştî parlamentoyê kir, parlamentoya Sûriyê. Ez dixwazim vê jî bipirsim. Niha ji wexta ku ev parlamento çêbûye, Ev parlamento wê çi ji bo gel pêşkêş bike? Bi rastî rewşa Sûriyê gelekî aloz e, rewşa jiyanî, rewşa gel gelek aloz e, zehmet e. Ev parlamento gelo wê karibe bibe çareser ji gelê Sûrî, pêkhateyên Sûriyê giştî re? Rastî ev berleman ti gelê Sûrî namesilîn, ne bi Kurdê wê, ne bi Erebê, ne bi Siryanî, ne bi Eşûrî wê, ew însanî xwe dimesilîn. Ji dervî vî hewî nikarin ana ne menatiqê xwe biparêzin. Em bêjin wan li Şamê, Şamê çiqwa tişt lê çê dibe. Nikarin parastina û gelê di hundirê Şamê dibikin. Nikarin ji dervî vî tiştî bikin. Em wek îdara zatî em bêjin wek şoreşa Rojava di vir de me dest danî ser gel û me gel hîmayet kir ema ew kesanan nikarin ne ew ne xwe berlemanê xwe me biparêzin. Bilakis hatin zid. Em ê bêjin ew berlemana zidî şebê derket. Em bêjin ana Buhaykirina mazotê, benzîlê, fiqdanê kareba, fiqdanê avê yanî ana gel ketin rewşekî awarte. Em bêjin ketin rewşekî hesas de. Bes dîsê hev yanî em bêjin ana gel îdara zatiyê dibê bera vegere. Dibê em wê dixwazin. Ji ber ge ev gel dîtin asasê ji wan re bû. Ev em bêjin îdara zatiye ne ji gelê Kurd tenê re bû, ji her pêkayê di Sûrî de bû. Ez ê vê jî ji te bipirsim herî dawî niha ji bo ku mafê Kurdan û hemû pêkhateyan di destûra Sûriyê de nivîskî bê mîsogerkirin. Daxwazê we çi ne wekî jinên Til Temirê hûn ji vir dengê xwe bilind dikin hûn çi dibêjin çi peyamê didin? Peyama me jî ji bo ev hikûmeta demkî heyî rastî em wek destûr di xwe nebînin ew şoreşek dinê li dar dikeve. Yani ev peyama a gelê Rojava dîsê jî em ê şoreşê li dar xin. Gelek spas ji bo te. Ser çava ehl û sehel. Merheba tu çawa yî? Hele ser çava tu sax be. Navê te bixêr? Navê min Nisrîn Selah. Belê Nisrîn niha em dixwazin nerîna te jî bigirin. Niha piştî ku parlamentoya Sûriyê hat avakirin ji bo vê parlamentoyê hûn çi dibêjin? Ev parlamento rêbazê ku hat avakirin, kesên ku tê de cih girtin bi rastî gelekî rastî bertekan tê. Îcar hûn jî nerîna we çi ye ji bo vê? Rastî dema wan ava kir ji xwe ne bi îradeya şab bû. Yanî ti nerînê gel di wî tiştî de tune bûn. Heman demê wan ji xwe re eyar kiribûn, berê hazir kiribûn, amade kiribûn. Her tenê wilo yanî tiştekî nûva me ev civînek çêkir ama dengê xwe dan lê tiştekî wilo tune bû. Yanî li ber çava hat çêkirin jî û her ti kesî jî dît no ew tiştekî dema ku bê em bêjin meclisa gel bi dibê ku dengê gel di wê meclisê de hebe ji ber ew kesana wê temsîla gelê xwe bikin. Lê ema tiştê ku wan kir ji xwe berê hazir û amade kiribûn, tenê hatin wan danîn ser kursiya nerîna me wekî gel, gelên Rojava taybet, yanî ev kesên ku niha cih di wir de girtin ew temsîla me nakin, ew bi xwe temsîla şexsiya xwe bi tenê dikin. Temsîla ti ne gelên Ereb, ne gelên Kurd, ne Aşûrî, ne Siryan, ne Ermen, yanî temsîla kesî nakin. Çima? Sedem çi ye? Ji ber sedemê wê çi ye? Yanî em bêjin ce yanî menatiqê me yê Rojava em di gelek zehmetiya de derbas bûn û gelek şer jî li ser me hatin kirin. Lê em bêjin wekî gel me çiqas zehmetî di wan şeranî ku çêbûn me dîtin. Em bêjin şervanên me çiqas zehmetî dîtin di wê demê de, di sermê de, di germê de her parastina Rojava dikirin. Ev kesên niha ku cih di wir de girtine ew li kur bûn wê demê de? Dema ev gelên niha Rojava gi di wan zehmetiya de bûn ew li ku bûn? Niha demê ku piçekê em bêjin dem hate rûnişkandin û her yanî wek dibêjê bi kedê hatin rêzgarkirin ji gelek tiştan, tiştên xirab ku derbas dibûn lê vana li kur bûn wê demê de? Çima dema ku wextê gelên em gel di wan astengiya de me wan li kêlek xwe nedîtin? Ew zehmetiyên ku me dîtin me ti daxuyanî ji wan nedîtin. Ku nerînê xwe bînin an em bibînin tenê welew carekê bi nerînekê bi daxuyaniyek xwe dabana ku bigotana em jî bi gelê xwe re ne, zehmetiya wan dibînin em jî pêk pêk bi we re ne lê wê demê de ew ne li vir bûn. Ew ji xwe re li dewleta bûn, hindek ji wan li Tirkî bûn, hindek ji wan li malê xwe rûniştî bûn. Ê herî ku zehmetî didîtin di wê demê de Herî gel ê ku jiyan dikirin di nav jiyana xwe yê rojane de û herîn em bêjin ew quwetên eskerî yên ku di şev û roja de li ber baranê li ber germê de berxwedanî dikirin ta ku ev gelê wan aramî jiyan bikin di malê xwe de bin lê ew kesana ji bo wê em wekî gel em wan qebûl nakin ew temsîla me nakin. Yanî bera ti kes nebêje em temsîliyeta gelê kurd dikin em ji wan re dibêjin qusûrê efû bikin û win temsîla me nakin. Daxwazê we çi ne wekî gelê Kurd? Daxwazê me wek gelên Kurd yanî dema ku tiştekî wilo çêbive Meclisa Şe'b dema em dibêjin demokratî yanî her demê de di di wir de bilexes yanî di meclisa gel de dibê ku nerînê gel jî tê de hebana. Tiştekî demokratîk be yanî daxwazê me ev bûn ku wan nerînê gel bigirdana ka gel kê dixwaze kî tê qebûlkirin di nav gel de. Dema ana îro însanekî ji min re bîne bike ew meclisa min î gel û temsîliyeta min bike lê ema nerînê min tê de tune ye. Em nerazîbûna min li ser wan kesên ku derbasî wî cihî bûne. Hegî razîbûna min tune be qet ez wî însanî qebûl nakim. Nerînê me ku carekê dî bî dobarekirin ew meclisa gel bi nerînên gel, însanên ku bên qebûlkirin, însanên xwedî ked û te'b bin, însanên ku rastî di tengayê de li kêlek gelê xwe bûn wê demê de ew dikare cihê xwe Temsîla gelê xwe bike. Ew cihê xwe di wê meclisa gel de bigire, ew kes tu dikarî wî yanî pêşniyar bike em bixe wî cihî de, ji ber bi zehmetî bi me re bû, dema di fireyê de jî em dizanin ew kes wê her demê li kêlek me be. Ji bo mîsogeriya mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de jî em dixwazin nerîna te vê derbarî de jî digirim, hûn çi peyamê didin? Îro heya niha jî her çiqasî qala demokrasiyê û aşîtiyê li Sûriyê tê kirin lê tu nîşaneyên vê yekê nayê dîtin jî bi rastî li ser rûyê erdê. Ji bo nav vê jî nerîna we çi ye, peyama we ji bo mîsogeriya mafê gelê Kurd û hemû pêkhateyên Sûriyê di destûrê de bi rastî jî bê parastin di aliyê hiqûqî de hûn çi dibêjin? Rastî jî hikûmeta demkî ya niha Yanî bi xwe bi xwe wê hîna heta dema niha wê bi xwe xwe birêve nebiriye û nikare her cihên ku niha di bin kontrola wan de ye bi xwe ew gel rojane di zehmetiya de derbas dibin, rojane astengiyê ku bi wan gelîr derdikeve ji bo mafê Kurda dema ku me got em ê entegrasyonê bi wan re çêkin lê ema li ser esas nî dema ku ew rûdinên dibêjin temam em ê vê bikin em ê vê bikin ev ê vê bikin. Lê em wek gelê Kurd em tenê bi axaftin naxwazin. Yan mersûmekê li ser pelê ji me re derdixînin. Em dixwazin dema ku tiştek çêbive yanî mazbût derbasî destûrê bive, di hundirê destûrê de mafên Kurda mesela em bêjin zimanê Kurdî, em bêjin saziyê me yê malbatên şehîda, em bêjin hindek taybetmendiyên me saziyên me hene menatiqê Rojava yanî hevqa kes tê de hene kar û xebat kirin. Yanî demokratî ku ew bixwazin Sûriyekî aram be, Sûriyekî demokratî be, dibê ku her gel Kurd be, Aşûrî be, Ereb be, her ti kesî hemêz bikin ta ku ev bajar bi aramî bê derbaskirin. Gelek spas ji bo te. Sax be, spas ji bo we jî. Merheba tu çawa ye? Ez baş im spas tu çawa ye? Baş im gelek spas navê te bi xêr? Canda Esman. Em dixwazin ji we jî bipirsin tu jî helbet rewşê dişopînî li Sûriyê çi diqewime. Niha piştî Meclisa Gel a Sûriyê Parlamento Sûriyê hat çêkirin. Hûn nerîna we ji bo vê parlamentoyê çi ye? Yanî ji aliyê hikûmetê ve kes hatin eyarkirin, bê ku vîna gel temsîl bikin, bê ku gel dengê xwe bidin. Tu ji bo vê çi dibêjî? Î em giş zanin ino dema tiştekî wilo çê dibe meclis şe'b tê avakirin destpêkê ji dengê şe'b tê girtin. Şe'b. Navê xwe meclisa gel e. Eywa meclisa gel e. Gerek şe'b hilbijartinê rabe. Şe'b ew meselen nava eyar bikin û şe'b van kesana hilbijêrin, teswît bikin. Wan ji ber xwe ev kesana eyar kirin û danîn. Ne raya gel xwestin ka gel ev însanana wê qebûl bikin wala qebûl nakin. Di mujtema de ev însanana wê karibin kar bikin, bi erkê xwe rabin, ranebin. Wan ji xwe re temsîl kir û wan ji xwe re teswît çêkirin û ev kesana eyar kirin bê nerîna şe'b. Çima? Ma ne şe'b îro ew esasê mujtema ye. Gerek ew bê vî karî rabe. Gerek şe'b esas bi ji wan re. Nerîna şe'b bigirin ka ev kesana wan ê qebûl bikin, ev kesana di vî mujtemeyê hanê de wê musalim bin, wê karibin vî karî re bin, çi xebatê ji vî vê şe'bê re bikin. Yanî ev şe'b berê zilim dîtiye û tehde dîtiye, ev çend sal em şoreşê dikin. Me got belkî înşallah ev meclis şe'b çêbê be, em ji xwe re em jî bibin vek hemû kesa di dora xwe bibînin. Ê me dît meclis şe'b jî dora gel tune ye. Wan ji xwe re eyar kirin û wan ji xwe re danîn û wan ji xwe re temsîl dikin. Çi bikin çi nekin nirîna şe'b cem wan ne muhim e. Gelek spas ji bo te. Saet xweş. Xwarinek dixwin. Dema ku gelê Sûriyê di rojên herî zehmet re derbas dibûn, şer dikirin û bedel dan ji bo ku axa xwe biparêzin û jê dernekevin. Ev kesên ku niha hatine ser desthilatê li ku derê bûn? Ev kesên ku îro bûne Meclisa Gel a Sûriyeyê li ku derê bûn? Îro carekî din li ser hesabê gelê Sûriyeyê hatine û di parlamentoyê de cih digirin ji bo berjewendiyên xwe. Dê carekî din gelê Sûriyê bikin qurbaniya planên xwe yên qirêj. Temaşevanên hêja wekî ku we jî bi me re guhdarî û temaşe kir. Jinên bajarê Til Temirê jî ev yek gotin. Gotin ku îro eger mafê hemû pêkhateyan di Sûriyê de di destûrê de neyê mîsogerkirin, wê demê dê rewşa Sûriyê hîn aloztir bibe û ti car aramî li Sûriyê peyda nabe. Li vê derê jî ji bînerên me em digihêjin dawiya xeleka xwe heya hefteyeke din bi mijarek nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad bin.